Sadullah Aydın, Doğru Haber, berxwedan ji bo dijminê Siyonîst wê xurtir bibe. Cebheya Siyonîst bi serkeşiya Amerîka, İngiltere û İsraîlê navendên ku ji aliyê Cebheya Siyonîst ve têxwedî û kedîkirin medya ku dibin kontrola wan de hewl didin ku bi qestî berxwedana Filistîn, Lübnan û Yemenê zaîf û lewaz nîşan bidin, heta dibêjin meğlûb bûne. Divê Müslüman û ümmeta İslamê nekevin vê şaşîtî û bêhêvîtiyê. Divê mirov goh nede propaganda û îdrakirina şeytanê yên dijmin ku dixwazin bêhêvîtiyê bide Müslümanan. Ger hûn di nava şerekî de bin, helbet hûn ê darbeyan bigirin, dibe ku darbeyan jî bidin we. Ev li gor sunnetullahê ye. Dayîna şehîdan û xwedîkirina da û dozê bi xwîna şehîdan ne wendahî ye, bilakîs ev yek qezencek e. Berxwedana Filistînê û berxwedana Lübnanê rêber û kumandarê xwe yên hêja û paye bilind şehîd kirin. Di Remezana borî de gelek şexsiyet rêber û kumandarên hêja di nav me de bûn, li dinya me dijîn. Şehîd İsmail Heniye, Şehîd Yahya Sinwar, Şehîd Muhammed Dayf, Şehîd Hasan Nasrallah, Şehîd Haşim Safiyuddin, Şehîd Salih El-Aruri, Şehîd Fuat Şükür, Şehîd Mervan İsa, Şehîd Nebil Xawuk û gelek lider û rêveberên qehreman êdî ne di nav me de ne. Wan şerbeta şehadetê vexwar û ber bi Xwedê bask li hevxistin û firiyan. Bêşik ev rewşeka ku di dilê me bi huzn û xemgîn dike û me Remezanê bi xemgînî derbas dike. Lê ev yê qet nayê maneya meğlûbûn û têkçûnê. Elhamdülillah, berxwedan hêza xwe didomîne û ensarullah û alîkarên wan bi dostê xwe re xwe ji bo hesabgirtina amadehiyê dikin. Hem berxwedana Filistînê û hem jî berxwedana Lübnanê berê rêber û kumandarê xwe yên mezin şehîd kirin. Şeyh Ahmet Yasin, Rantisi, Fethî Şiqaqî, Abbas Musawi, İmad Muğniye û gelek kesên din ji bo da û doza Qudsê ya pîroz canê xwe feda kirin. Xwîna wana pîroz, tucarê Hemas, Cihada İslamî û Hizbullahê zaîf û qes nekir, bilakîs xurtir bûn. Ji bo Siyonîstan û Amerîkayê û her wiha ji bo dewletên ketxwar ên Xerbê pir bihêztir bûn û bûn tirsa dilên wan. Bila tişik û şüpheya wan nebe, wê niha jî wisa be, hem berxwedana Filistînê, hem berxwedana Lübnanê, hem jî ensarullah û hêzên din ên berxwedanê yên ku destekê didin wan. Her roja ku derbas dibe, ji bo dijminê Siyonîst tehlûketir dibin û heta ku rejîma Siyonîst di tarîx û dîrokê de nê wenda kirin, ev kar wan nasekine. Elhamdülillah, berava jî li gor hêviyên dijmin, berxwedana Filistîn û Lübnanê her ku diçe bihêztir dibe û bi qerardar pêş dikeve. Wekku di merasima cenazeyê Şehîd Hasan Nasrallah de hadîtin, Hizbullah ve digwere hêzeka mezintir. Berxwedana Filistînê dikare di müzakereyan de şert û mercê xwe li aliyê din bide ferzkirin û qebûl kirin. Ger berxwedan di hin rewşan de sebir dike û xusûsen jî hewlê dide menfaetên xelkê xwe biparêze. Ev nayê wê maneyê ku têk diçe yan jî meğlûb bûye. Em ê bibînin ku Xwedê wan rojan nîşanê me bide. Şehadeta rêberên mezin wê çawa bibe bereketa behrê. Wê rejîma Siyonîst di vê behrê de bixeniqe tevahiyê herêmê di nav pêlên mirinê de wê xelas û rizgar bibe. Çawa ku Hazretî Hemze kumandarê herî mezin û paye bilind şehîd bû, paşê Hazretî Mus'ab tevlîkar wana şehîdan bû, derba ku li çiyayê Uhudê girt, daweta İslamê ya Medîneyê zaîf û qels nekir, bilakî zêdetir xurt kir û rê girt, bi heman rengî hêzên berxwedanê jî li dijî dijminê Siyonîst mücadeleya xwe didomîne. Wê bayê Fir'awnê dem û wexta me li ensarullahê nê, wê Yemen wê alîkariyê xwe yên eskerî ji bo Xezeyê bidomîne, wê îşxala Siyonîstan li Filistîn, Lübnan û Sûriyeyê daîmî nebe. Hûn qet merak nekin, goh nedin bêhêvîtiya dijmin, wê herkes fehm bike ku rejîma Siyonîst ji kaxizê piling e.